Ekrina Meclisa Mezin a Türkiye'ye beygore. Jixwar piştî deklarasyona ku di Newroza 2013 de ji aliyê Prez Öcalan ve hatibû eşkerekirin jî ew hatibû hedefgirtin. Êdî dê çekbiha tana rawestandin û diyalog bi pêşbiketa. Tarza tekoşîna nû dê fikr û siyaseta demokratîk bûya. Lê mixabin ev riya rastexînî a çareseriyê jî ji aliyê hikûmeta AKP ve politikaya avukandın, vekî politikaya avukandın û tasfiyeyê hat berovajî kirin. Belgeya mutabakatê ku di 28 Sibatê de li Qesra Dolmabahçeyê hat eşkere kirin û pêwirdarên hikûmetê jî amade bûn ji aliyê Serokwezîr ve hat redkirin. Piştî wê li gel nêzîkbûyîna maqûl û çareserker û ku ji aliyê hemû derdorên pêwîndîdar ve hatibû erêkirin jî li ser rêberê gelê Kurd Prez Abdullah Öcalan girankirina pêvajoyê tecrîdê û ji holêrakirina belgeyê daxuya kirin ku di derbarê pirsgirêka Kurd de polîtikayeke birrêk û pêk a AKP tuneye. Dîsa bi awayekî eşkere derket holê ku armanc bi pêkutî û şer ji holê rakirina tekoşîna azadiya gelê Kurd e. İradeya gel a ku piştî hilbijartinên heftê Hezîrana 2015 de derket holê bersîvdayînekê gelan a Xurt a ji bo pirsgirêka gelê Kurd û pêvajoya aştî û demokratîk bûyînê ye bû. Dîsa ev helwesta gelan ku ji sindoqan derket di heman demê de ji bo demokratîk bûyîna Tirkiyeyê û biriya aştiyane çareserkirina pirsgirêka Kurd bû. Lê mixabin ne naskirin û ne pejirandina vê encamê ku ji aliyê gel ve hatibû danîn û dê Tirkiye ji pirsgirêkên xwe rizgar bikirana fersendekê dîrokî jî ji dest hat filitandin. Bê erkiştina parlamentoyê û desteserkirina bürokrasiyê ya ji aliyê Tayyip Erdoğan derdora wî û rêveberiya AKP ve dê darbeyekê siyasî encamên heftê Hezîranê ji holê hatin rakirin û ev pêvajo ji xwe re kirin sergirtina polîtikaya şer. Piştî bi dawîkirina hevdîtinên îmraliyê û tune hesabkirina mutabakatê girtina biryara şer û êrişên hewayî û bêjayî yên qadên gerîla û feraseta çewsandina daxwazên rewa û demokratîk ên gelê Kurd li hin bajar û bajarokan bi înisiyatîfa Meclîsa Gel rêveberiyên xweser hatin îlan kirin. Di van cihên ku rêveberiyên xweser hatine îlan kirin de ev saleke ku dibin navê ewlehiya civakî de li hemberî siyasetmedar, hilbijartî û ciwanên gelê Kurd êrişên tund hatine destpêkirin. Ev jî bû sedem ku li hemberî vê êrişê gel bi kolandina xendek û erxan xwe parastina cewherî bide destpêkirin. Ev tiştê ku îro dibin navê xendekan de tên îqaşkirin û bûyê sedema bingehîn a meşrûkirina êrişên terorwarî yên dewletê di rastiyê de tekoşîna gel a li hemberî van êrişên xwe parastin, xwe rêvebirin û înşakirina demokrasiya heremî ye. Ji ber ku tu mafekî gelê Kurd yê hiqûqî, siyasî û civakî nayê pejirandin, gelê Kurd jî bi berxwedana xwe ya cewherî ketiye nav pêvajoyekê têkoşînê. Ev têkoşîna civakî li hemberî helwesta desthilatparêz, navendî û feraseta desthilatdariya mêrane, alternatîfa bi feraseta siyasetekê demokratîk rêvebirin û bi hev re jiyan kirin û di çarçoveyê statûyekê siyasî de çareserkirina pirsgirêka Kurd esas gire. Ev jî dê wê watiyê ku di bingeha xwe de pirsgirêka azadî û demokrasiyê ye. Daxwaza demokrasî û azadiyê di bingeha xwe de daxwaza statûya siyasî ye. Ji bo wê divê çareserî jî bi rêbazên müzakereyên siyasî be. Bi vê mebestê ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkê ku tên jîn divê riyên diyalog û müzakereyan ji nû ve bikevin meriyetê. Ji bo ku ev pêvajo bi awayekî birrêk û pêk bimeşe
û çareseriyekê mayînde derbikeve holê em azadiya Birêz Öcalan weke şertekî jêneger dibînin. Di vê çarçoveyê de wekî ku di serî de ji aliyê keçê de ve ji raya giştî re hatibû eşkerekirin û di bernameyên HDK, DBP û HDP de jî cihî girtibû, em naveroka Xweseriya Demokratîk carekê din ji raya giştî re deklare dikin. Bi vî awayî armanca xwe rêvebirina cewherî ya gelê me çi ye û gelê me çi dixwaze dê baştir were fêmkirin. Îro li hemû cîhanê feraseta bi rêvebiriniya ku tê pejirandin bê nîqaş demokrasî ye. Demokrasiya herêmî û naskirina azadiya ciherengiyan hemanên bingehîn ên demokrasiya îroyî ne. Rêveberiyên demokratîk, rewabûna rêveberiyên demokratîk ne ji navendê bi rêvebirina her kolan, tax, navçe û bajarî ye. Rêvebirina demokratîk a rastaqîn, demokrasiya herêmî ya xwecihî û cewherî ye. Êdî di cîhanê de demokrasiya ku xweseriya civakan napejirîne nemaye. Êdî tê zanîn demokrasiya ku van mafan napejirîne nikare bibe demokrasiyekê pêşketî. Her kesê ku li rabûtiya dîrokî ya Tirkiyeyê binere û bi awayekî rasyonel bifikire dê bibîne ku li gorî pirrengî, pirdengî, pircivakî, gelheya serjimêrê û rastiya berfirehiya erdnigariya Tirkiyeyê, rêveberiya herî derbasdar xweseriya demokratîk e. Ev rêbaz dê di heman demê de bi awayekî adîlane çareserkirina pirsgirêka kur jî bixwerebîne. Bi mehane li cihê ku xweseriya demokratîk hatiye îlankirin, êrişên leşkerî yên bi tank û top û her cûre çekên giran tê bikaranîn. Ev êrişên ku bi armanca çewsandin û qetliyamên li ser gel têm rêvebirin, dibin sedemên birîndarbûn, mirin û di heman demê de wêrankirina berhemên dîrokî. Li bajaran mîrateyên me yên çandî, dîrokî, şînwarên olî tên şewtandin. Gelê Kurd jî him ji cihên ku xweseriya demokratîk îlan kirine û him jî li hemû cihên ku dijîn têkoşîna xwe bilind dike. Ev têkoşîna gelê Kurd a demokratîk û rewa dê teqez bi ser keve. Ew kesên ku êrişî van daxwazên rewa dikin dê him li Tirkiyeya demokratîk him jî li hemberî dîrok û mirovahiyê werin darizandin. Em wekî kecê de ber bi awayekî bi her awayekî xwedî li wan xweseriyên demokratîk derdikevin û piştgiriyê didin têkoşîna gelê xwe yê mafdar û rewa. Em tevlîbûn û piştgirîdayîna hemû gelê Kurd û gelên Tirkiyeyê xwedîgerketina li vê têkoşînê wekî têkoşîna demokrasî û azadiyê dibînin. Tiştên ku niha tên jîn ne ew tiştên ku AKP wekî pirsgirêka xendek û barîqetan dibînîne. Ev pirsgirêka demokrasiyê ye. Polîtikaya AKP ya êrişkar di esasê xwe de nepejirandina îradeya gel, demokrasiya xwecihî û di heman demê de daxwaza têkbirina vê îradeyê ye. Pirsgirêkên ku tên jîn ji ber neçareserkirina pirsgirêka Kurd a biriyên siyasî û demokratîkîn. Çareserkirina pirsgirêk û bi dawîkirina pevçûnan tenê bi nêzîkatiya firasetekê demokratîk pêkane. Diyar e ku pirsgirêkekê bingehîn a wek pirsgirêka Kurd dê teqez rê lerpêşiya kurbûn û kurdbûna têkoşînê veke. Kecê de dilîjniya giştî ya berfirehkirî ya awarte dibin nîqaşê du rojan de ên hûr û kur giştiye vê encamê ku divê naveroka xwe rêvebirina cewherî were dijekirin û lê were xwedî derketin. Dîsa gîştiye vê biryarê ku dê li hemberî polîtikayên şer û çewsandinê piştgiriyê bide têkoşîna xwe parastina cewherî ku mafê hemû take kes û civakê ya herî rewa ye. Bi vê vegirêdayî biryara destpêkirin
û pêkanîna înşaya civakiya nû jî hatiye dayîn. Di çarçoveya xweseriya demokratîk de çareserkirina pirsgirêka Kurd ji demokratîk bûyîna Tirkiyeyê cihê nayê destgirtin. Di rastaqîniya Tirkiyeyê de li derveyê xweseriya demokratîk rêyekê din a demokratîk bûyîna Tirkiyeyê nepêkane. Li gorî vê xweseriya demokratîk bi her awayî gavên demokratîk bûyîna Tirkiyeyê ne. Em wekî delegasyonên kêcê de gav avatinên di warê rêvebirina demokratîk de ji bo hemû gelên Tirkiyeyê pêwîst û gavên rastaqîn dibînin. Bêguman demokrasiyê heremî de dê ji bo hemû qat herem û pêdiviyên civakî li gorî hereman teşiyên cihê bigire. Demokratîk bûyîn ji ber ku dê li gorî pirrengî û pirdengiyê bi pêş bikeve û ji bo hemiyan derfetan zagonî biafrîne, dîzaynkirina li gorî hereman a demokrasiyê dê zehmet nebe. Ji bo dawîanîna nîqaşên di derbarê xweseriya demokratîk de divê dûrêparêziyên çekînce li hemberî şertên rêveberiyên xweser ên heremî yên Konseya Ewropayê bêrakirin, li gel vê xalên ku di derbarê destpêtkirina qadên berpirsyarî yên xweseriya demokratîk dê hatina rêzkirin dê tenê ne ji bo pirsgirêka Kurd, ji bo hemû pirsgirêkên siyasî, civakî û rêveberî deriyekê çareseriyê veke. Di vê çarçoveyê de yek, di seranserê welatî de li gorî nêzîkbûn û têkiliyên çandî, aborî, erdnigarî vê tevlîbûna yekan yek an jî çend bajarên cîran heremên xweser ên demokratîk bên tespîtkirin. Du, ev hemû heremên xweser an jî bajar divê li gorî bingehekê demokratîk ji aliyê meclîsan û rêveberiyên ku ji meclîsan hatine hilbijartin ve li gorî makazagona nû ya demokratîk a Tirkiyeyê bên birêvebirin. Li gel vê divê temsîlkarên hereman, heremên xweser bi awayekî temsîlî xwe tevlî rêveberiya meclîsa navendî TBMM bikin. Sê, hemû wesayetên navendî ya li ser meclîsên heremî weren, wesayeta navendî ya li ser meclîsên heremî were bidawîkirin. Erka jîgargirtinê hilbijartiyên were rakirin. Derveyî çavderiyên ku li gorî dîvanên makazagona nû ya bingehîn hatine destnîşankirin, hemû wesayetên lijneyên navendî yên li ser rêveberî û demokrasiya heremîn bên hilanîn. Çar, divê li bajar û heremên xweser rasterast tevlîbûna meclîsên tax, gund, navçe û bajarên ên jin û ciwanan, komên ol û baweriyên cuda û rêxistinên civakî û sivîl di pêvajoya biryar û çavderiyê de bê pêkanîn. Pênc, ji bo hûrbûn û berfirahbûna demokrasiyê, ji bo pêkanîna jiyanekî azad û demokratîk, divê di hemû mekanîzmayên biryargirtin û xwe rêvebirinê de temsîliyeta jinan bi awayekî wekev bê parastin û pêkanîn. Li gorî pêdiviyên jinan, meclîs, komün û saziyên civakî bên avakirin. Di sazîbûn û biryardayînên têkildarê jinan de meclîsên jinan xwedî biryar bin. Di hemû qadan de rêxistinbûyîna jinan a azad û xweser bê naskirin. Şeş, divê ciwan di mekanîzmeyên biryar û organên rêveberiyên xweser de cih bigirin. Ji bo vê jî tevlîbûn û rêxistinbûyînekê xweser a ciwanan pêk bê. Heft, di hemû aslan de kar û barên perwerdehiya bi zimanê dayîkê ji rêveberiyê heremî re were hiştin. Li gel Tirkî hemû zimanên zikmakî jî bibin zimanê perwerdehiyê. Di müfredata perwerdehiyê de li derveyî müfredata giştî
di makazagona bingehîn a demokratîk de çarçoveyên nirxên gerdûnî esas pêgirtin. Çand, dîrok û taybetiyên heremî bi gorî pêdewî û taybetiyên heremî li müfredatê bê zêdekirin. Li gel Tirkî zimanên heremî jî weke zimanên fermî bê qebûlkirin. Heşt, di qadên çand, ziman û dîrokê de bi her awayî xebat pêkirin. Di heman demê de saziyên ku di derbarê ol û baweriyê de xizmetê didin wekî saziyên serbuxwe bên rêxistin kirin. Ne, di hemû aslan da xizmetên tenduristî û tedawiya ji aliyê rêvebirina xweser ve bên dayîn. De, divê xizmetên dadê û darazê li gorî modela rêveberiyên heremên xweser ji nû ve bên saskirin. Yazde, çavkaniyên enerjî yên wekî av û axê di çarçoveya ferasetê ekolojîk de li gorî sûdwergirtina civakê bê xebitandin û kontrolkirin û erka parkirtina ji hilberînê ji rêveberiya heremên xweser re bê hiştin. Divê erka rêveberiyên xweser a ku hemû qadên çandinî, sewalkarî, pîşesazî û bazirganiyê jî têde di hemû qadan de bêyî ku li dijî esasên makazagona demokratîk a nû bin sazkirina hemû yekîniyên hilberînê, piştgirîdayîna sazkaran, dayîna hîbeyê û alîkariya aborî di dest rêveberiyên heremî yên xweser de bin. Duazde, di çarçoveya xizmetên veguhastinê de erk û kontrola hemû rêyên veguhastinê hewayî, bejayî û deryayî yên nava bajêr bi destê rêveberiyên xweser ve. Xizmetên trafîkê bi xizmetên saziyên giştî yên navendî ve girêdayî divê ji aliyê rêveberiyên xweser ve bên birêvebirin. Sêzde, ji bo pêkanîna xizmetên ku li jor hatine diyarkirin, plansaziya bütçeya heremî, devrî rêveberiyên heremîn yên xweserê bêkirin û plansaziya bütçeya di feraseta ramana jinanê bê esasgirtin. Di peymanên ku dê bi navend û heremên din re werin çêkirin de li gorî rêkeza heqaniyetê hinek baş ji aliyê yekîniyên rêveberiya xweser ve bên komkirin. Ji hemû hatinên bacên ku navend ji hereman kom dike, para rêveberiyên heremî bê veqetandin. Divê navend li gorî cudahiyên pêşketinê yên navbera hereman ji aliyê bütçeyê ve tedbîran bigire. Çarde, dibin venîrana rêveberiya heremên xweser de hemû yekîniyên ewlehiyê yên fermî bên sazkirin. Ev yekîne di çarçoveya makazagona bingehîn de bi hêzên navendî yên parastinê re di nav koordinêkê de xebat bikin. Wekî encam, ji bo yekîtiya Tirkiyeyê demokratîk û dahatuya gelan a hevpar, ji bo pêkhatina xwe rêveberiyên cewherî yên demokratîk û çêkirina mekazagonekê demokratîk ku wan azadî û mafan biparêze jênegere. Mekazagonekê li gorî van esasan ji bo azadî û jiyanekê demokratîk a hemû beşên civakê, etnisiteyên cuda û komên baweriyan pêwîst e. Pergalekê siyasî, civakî û mekazagona ku tenê ji bo neteweyekê, komekê û civakekê jiyanekê azad û demokratîk ji xwe re bike armanc û mafên yên din nastinke divê neyê fikrî. Tekoşîna me ya xweseriyê bi qasî ku ji bo Kurdan e, ew qas jî ji bo Tirkan û hemû etnisiteyên din, komên baweriyan yên nedîtî bindest û belengazan jî tekoşîna azadî û demokrasiyê ye. Em bawerin ku ev modela me ya xweseriya demokratîk ji bo kaos û tevlîheviya ku di rojhilata navîn tê de ye,
جی دی ببر میناکا بربچاو و خلاصی و جی درکتنا جی قاوسی. ام مدل دی جبو با آوائي که دموکراتیک چاره سرکرنا پرسکریکین ولات و هرمی ین گلین ما کو ام 1000 سالن به هفره دجین پیشوانی بکن. ام deklarasyon به لگرین نقاشین چالاک و لفگرینه ji peşniyar û rexneyan ra jî vekiriye. Divê çarçoveyê de divê pevçûn werin bidawîkirin. Ji bo Tirkiyeyekê demokratîk, ji bo çareseriyekê siyasî em van li hemû hêzên demokratîk û azadîxwaz, partiyên siyasî, şexsiyet, rûspî û kom û saziyên olî van dikin ku piştgiriyê bidin tekoşîna mafdar û revaya gelê Kurd. Em van li hemû beşên civakî yên Kurd û partiyên siyasî dikin ku bi rihê yekîtiya netewî lê tekoşîna gelê Kurd xwedî derkevin. Em van li hemû gel û saziyên cîhanî dikin ku di daxwazên rewa û azadîxwaz ên gelê Kurd dê alîkar bin. 26-27 berxanbar kecek. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de öz yönetimlerle ilgili deklarasyon metnin Türkçe kısmını okuması için